Nemezek tişki ku tibi skarbim bişuğulinim tineye. Ev wîrankariya li hiya bîstî meheye ku li taxa Seydaniya parêzgeha êlihêya Bakurê Kurdistanê bi cih maye. Lehiye Nevri û Abdulmecid Gezer li gel du zarok û xezûrekî nexweş bê mal û hal hiştine. Mala me da çit çit dikine maye. Kî çit kez bo xwedê ev halê mala me ez malê xwe eşiyê xwe nîşanê bikim. Hemû kelûpelên wanê nav malê di bi navê de mane û têk çûne. Ev malbat mexdûre û biriya rûda wê ji kesên xêrxwaz daxwaz dikin ku destê alîkariyê dirêjî wan bikin. Ji bo xwedê em zor dirimê danê, me re yardimekî bikin. Selên me xisme bi zor rehê xwe û zarokê xwe xilas kir. Bütün yetkililere sesleniyorum. Gördüğünüz gibi biz dışarıda kaldık. Allah rızası için. Nevri û hevjînê xwe ev çend rojin li derve dimînin. Hewa sare û ji bo ku xwe germ bikin agirek bêxistine. Xezûr û zarokên wê di vî halî de debar nekirine û ji neçarî ew bi awayekî demkî birine mala tiyê xwe. Selên me daye bûka min anî cemala xwe, em cela min cemala wê ne, açî xweda sebeb, açî xweda xeyr, bu tişkî hebî me re yardimê bikin baş e, xwedê ji we razî bî. Malxwê malê jî ji serê xwe neştergeriyek derbas kiriye û nikare kar bike. Rewşa wî ya aborî jî rênade vê mala wêran ji nû ve ava bike. Tişkî me nemaye. Ancak mürhê xwe wê zarokê xwe xelas kir. Bavê min jî ya talala erdê ye. Ne mala memaye, ne bu zelaviye memane, ne çamaşûr makîniye sî memane. Tişkî me nemaye. Erda rûd, hemû xwediyê xwe wê xalî ne. Xwedê ji we razî bî cinarê me ve cilkarana me melxwe kiriye. Mala me çartiye xanî serserê me de yelkeve. Piriya av ketiye binî xanî de yani tişkî wê li ser hevdû nemaye. Erda rûd te û em dijemidim jî em derbeş xwe ra agir dikin. Jimar biyor tekena barna gade, barna gade ji idara nabe. Bütün yardım sevenlere sesleniyorum. Allah rızası için bize yardım edin. Bi gotina ve malbatê tîmên şaredariyê piştî lehiyê ava ku ketiye nav mala wan derxistine. Li heriya di hindirê wê de weke xwe maye. Her wiha ji bilî du koliyên erzaq û çend parçe cilên zarokan weke din ta alîkariyek negihiştiye destê wan. Ferdî Sak, Rûdaw.